البسڤان ئەحمەدê Şêx Salih di sala 1935 da li gundê Endîwerê bi ser bajarê Dêrikê ve li Rojavayê Kurdistanê jî dayîk bûye. Di destpêkê de li ber destê melayan fêrî xwendin û Qur'anê dibe û paşî tevlî dibistana seretayî li bajarê Dêrikê dibe û diqedîne û dibe yekemîn mamosteyê fermî di dibistana Endîwerê de. Bi dehan şagirtê ku li ber destê wî xwendine bûne nivîskar û rewşenbîr. Dema tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê têda mezrandin, Ehmedê Şêx Salih tevlî dibe û kar û xebatê di ber doza gelê xwe de dike. Di salên şêstî de li gel hejmarek welatparêz û xebatkaran mîna, Osman Sebrî û Nûreddîn Zaza tê desteserkirin û ji bo zîndana Mezê li Şama paytexta Sûriyê tê veguhestin. Helbestvan Ehmedê Şêx Salih helbesta xwe bi awayekî klasîkî û xwert û bi zimanekî resend dihûnand. Lê nekomkirin û neberhevkirina wî ji helbestê wî re hişt ku piraniya wan winda bibin. Di rojeke jiyana wî de dema ku bi serdanekê li Bakurê Kurdistanê bû, di xewna xwe de dibîne ku konekî reş li pêşiya mala wî vegirtiye. Ji xewra dibe û hes dike ku tiştek qewmiye. Dema ji serdanê vedgere dibîne ku xewna konê reş bicî bûye û konê kurê wî yê Nûxurî Ebdilxifar ku ji encama bûyereke hatûçûnê jiyana xwe ji dest da bû, lê pêşiya deriyê mala wî vegirtiye. Ehmedê Şêx Salih bi tenê helbestê dibîne ku şewata dilê xwe bi rêya wê bîne der. Lewma helbestekê bi navê konê reş dinivîse û honermendê Nemir Mihemed Şêxo destûra wî dixwaze ta bi deng û awazê xwe bistîrîne. Herwiha honermend Mihemed Şêxo ji bilî helbesta konê reş çend helbestê din mîna Cana min cana min, Xortên melê û azadî welat bi dengê xwe stirandine. Di sala 2015 da take berhemê wî bi navê Asoma Girtinhevê hat çapkirin. Navaroka Asoma Girtinhevê behsa şerê navbera başî û nebaşiyê da ji destpêka gerdûnê ve dike. Herwiha behsa bûyerên giring ê girêdayî milletê Kurd û doz û berxwedana wî bi rêya çendîn helbestan dike. Ji aliyê xwe ve peymangeha Bedirxan a zimanê Kurdî di sala 2015 da bawernameyeke rêzgirtinê diyarî wî kir. Herwiha Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya xelata xwe ya sala 2016 pêşkêşî wî kir. Piştî xebateke dûr û dirêj di 22 meha dihan sala 2017 û di temenê 82 da helbestvanê Kurd yê mezin Ehmedê Şêx Salih li nexweşxaneya şar ya Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê jiyana xwe ji dest da. Li goristana Endîwerê bi xakê hate spartin.